Abdulhelîm Seçkîn Doğru Haber. Gelo em wefadar in? Em ji Rebbê xwe, dê, bav, dost û hezkirokên xwe re çiqas dilsoz û wefadar in? Rebbê me bêjimar nîmet dayî me. Ji ber vê yekê divê beriya her kesî em ji Rebbê xwe re wefadarî û dilsoziyê bikin û nîşanî wî bidin. Wexta em Rebbê xwe bi bîr bînin, wezîfeya xwe ya ebdîtiyê bi cî bînin, ev wefadarî û dilsozî ye. Ger em Rebbê xwe ji bîr bikin, wezîfeya xwe ya ebdîtiyê bi cî neynin, ev yek bêwefatî û bêdilsozî ye, nankortî ye. Gelek însan bêwefatiya mezin ji Rebbê xwe re dikin, wî ji bîr dikin û bi bîr naynin. Wezîfeya xwe ya qûltiyê bi kêmasî bi cî tînin. Ger wisa bibe, Rebbê wî nefsa wî ji wî re dide jibîrkirin. Însan bi vî awayî xwe ji bîr dike, armanca xwe ya hatina dinyayê ji bîr dike, wezîfeya xwe ya li cîhanê ji bîr dike. Bi vê awayê jî gelek kar û fiîlê nebaş dike. Ev kar û îş gelek kîret û qirêj dibe, digihêjin ast û merhaleya fahîşbûnê. Deraqilî êdî tên kirin. Carinan ev kîretî û kerîhî diçe asta înkarkirina Rebbê xwe û şirîka jê re peyda dikin. Heta zêdetir pêş ve diçe. Weka Fîrewn dibêje, Ez Rebbê we yê herî mezin im. Hal ev e ku însan bi hemû hebûn û bedena xwe aîdî Rebbê xwe ye. Xwedê ew xuliqandiye, xwedî û malikê wî ye. Ji ber vê yekê hemû kesayetiya wî, ziman, qelb û azayên wî divê wezîfeya xwe ya ebdîtiyê li hember Rebbê xwe bi cî bîne û ji nankoran nebe. Alimê fiqha mezheba Malikî Ebdulabbasî Mursî derheqê wefadarî û girêdayîbûnê de wiha dibêje, Xwedê vicûda Benî Adem bi sê qisma çêkiriye. Zimanê însan qismek, azayên wî qismek û qelbê wî qismek e. Xwedê ji van beşan re wezîfeyên cuda cuda dide û emir dike. Dibêje riayeta van fermanan bikin, wefa û dilsoziya xwe nîşan bidin. Wefatiya qelb divê ji bo rizqê ku Xwedê daye wî xemgîn nebe. Tê nekeve fikarê. Divê tê nekeve nav hîle, dezge û planên qirêj. Wefatiya ziman ev e ku divê xîbet û derewan neke. Gotinên ku tu fêdeyê nade dinya û axireta wî neke. Wefatiya azayan jî ev e ku. Divê bi tu awayî tê nekevin nav gunehan û bi van azayan tu carî li tu kesî eziyetê nekin. Yek ji wefadariya ji Xwedê re ev e ku wefatiya ji dê û bava re ye. Gelek dê û bav şîkayet dikin ku wexta îxtiyar dibin, zarokên wan wefadariyê nîşanê wan nadin. Digel bê hed û bê sînor çêyî li van zarokên xwe kirinin jî vê yekê dikin. Dê û bavên xwe bi tena serê xwe dihêlin. Tasek avê nadin wan. Wexta nexweş dikevin, ne li cem wan in. Ev yek bêwefatiya herî mezin e. Her çiqas hin mazeretên van kesan hebe jî divê vê yekê ji bîr nekin û ji hişê xwe dernexînin. Ger ev kesan îxtiyar bibin, zarokên wan jî bi vî rengî bêwefatiyê li wan dikin. Xweda wiha ferman dike, Berê ji min re, paşê ji dê û bavên xwe re şikur bikin. Piştî wefadariya ji dê û bav re, divê wefadariyê ji dostên xwe re jî nîşan bidin. Gelek dostên me hene ku gelek çêyî me li hevdû kirinin. Di heman tasê de av vexwarine, heman xwarin me parê hevdû kiriye. Gelek dostên me hene ku di heman oxira daw û dozê de micadele dane. Yan di xwendevaniyê de, yan di eskeriyê de, yan jî di cîhên din ên jiyanê de bi van dostan re bihevrebûna me gelek bûye. Dinya gelek biçûk bûye. Em bi qasê telefonekê nêzî hevdû bûnin. Digel vê yekê di nav de rojên eydê jî hene, em van dostê xwe ji bîr dikin. Bi vê awayî wefadariya xwe ya herî mezin nîşanî van dostên xwe nadin. Divê ev yek bila bê zanîn, dîtina dostan her tim zor e. Cenabê Pêxember silavê Xweda lê bin wiha ferman dike, Pirsa dostên bavê xwe bikin. Em gelek dostên xwe ji bîr dikin. Encax carinan wexta wefat dikin tê bîra me. Hezretî Pêxember, silavê Xweda lê bin, ji bo me wefaya herî mezin e. Dadika xwe ya Ummul Eymen a ku hefteyekî şîr daye wî, Helîmeya ku bi salan lê mêze kiriye û bi pere şîr dayê, şîrxwişka xwe ya Şeyma, Fatimaya xanima Ebû Talîb a ku bi salan li cem maye, heya dawiya umrê xwe ji bîr nekiriye. Mewlayê min xweşmîsal û nimûneya cenabê Pêxember, silavê Xweda lê bin, bike qismetê me. Me bike ji kesên ku wefadariyê ji Rebbê xwe, dê, bav û dostên xwe re nîşan didin bike.